Navê min Hediya Mihemed e. Ez ana di vir de cihê xwe di arka parastinê hêza cewherî digirim. Xwedê ne hêza cewherî çene yanî çi kar ji min tê xwestin ez amade im ez hazir im. Em îro ji bo rêbertiyê me bi rastî ev 24 salê rêbertî îro di hepsa Îmraniyê de yê. Yanî ez ji vir heya Îmraniyê jî silav û rêzê min jê rê ez gelek silavê xwe jê re dişînim. Di vir de jî ev yanî ev çend sal em nizanin ev ser û rêbertiyê me ka mesele çi halî wî, ji nexweşiyê wî, ji tavanbûna wî em nizanin. Yanî nahêlin merselen malbat derbas bi cem, mihamî wî derbas bin cem. Ê çima? Ma ew ji îro serokeke ew jî merselen ji bo miletê xwe dike, ji bo her miletê kurd, siryan, ereb ji her kesî re dike. Mesela îro bi rastî di vir de jî serok maf da jinê. Jin berê bi rastî tune bû, kole bû, bindest bû, her tişt bû. Kîjan kê wêrî bû jinek derbas bî saziyekê bibaya biba mesele tê di karek bikiraya digo eyb e. Jinê me ama dûr di wextê me de em em keçik bûn, em zarok bûn, ahlê me nehiştin em herin medersa digo eyb e. Min çilo herin medersa? Bera xort herin bes bera keçik nerin. Ê çima îro ana em jî bi em em bi xwendebana em em zanîbana ya xêr şî bû. Ana tu dibînî di vir de serok maf da jinê giş bûn xwende, giş bûn mamoste, giş derbasî saziya bûn. Ê di vir de bi xêra kê bû? Bi xêra Rêbertî bû. Rêbertî gelek maf da jinê. Bes yanî Rêbertî maf da jinê çilo jî yanî di vir de jî bera jin ne bi şaşî yanî karê xwe bikin, derbas bî kar bibin. Yanî di vir de bin hine ana carna hinek dibên wî ma dibên jin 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 ê me gotî jin mesele di di karê xwe de, di emelê xwe de derbasî saziya bibin, mesele bi dil û can, bi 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 gotina Rêber Apo di wextê dibê jin, gerek em jî li Rêber Apo xwedî derkevin. Gelek îro gel çilo bikin, em 24 saeta li çalyakiya bin, em eyn em herin heya hidûdê Tirkî. Eyn em bang kin, em li çalyakiya bin, em daxuyaniya bidin. Çima, çima îro ev serokê me hatî girtin? Çima? Yanî tu her çi dewleta heyî serokê wan heyî. Çi dewleta heyî serokê wan heyî. Çima yanî îro em serokê me girtin. Em ê bi dû serokê xwe de bin heya nuqutek xwîn di canê me de be û em bar her kesî dikin. Bera kes ji dijmin netirsin. Dijmin tim dijmin e. Tu dibînî aneka di vir de zê vê nuqtê jî bînim. Te dî bê ana dijmin çi dike serê Hesekê, Hesekê bê av dihêle û em dîsa xwe derdixînin. Em bê av û se carî av. Giş zanebûna dijmin. Tu dibînî Gurmîniyê li wê li bavê Tirkî, wî wê bavê Derbêsiyê, bavê Amûdê, wê bavê Gundbindê Dorayê bi zanebûn ji bo milet bitirsînin. Bes gerek miletê me wextê ew derbekê bavêje em bêtir fikrê xwe bişixulînin, em bêtir xurtir bibin. Miletê me tu dibînî viyalî viyalî direvin. Divirin dikevin destê Tirka wê têr li wan xin û wê pera jî ji malbatê wan bixwazin û ê êk tên kuştin jî. Na bera em li ser axa xwe û heqê xwe em bên kuştin û bera em nav li pê Tirka de neyên kuştin. Yanî tu dibînî îro vî serokê hanê xwe fidaî miletê xwe kir, fidaî her kesî kir. Gerek em lê xwedî derkevin. Ez ba her kesî îro dikim ge her kes serok bê li li rêbertî xwedî derkeve. Yanî di çalekiya dê, di her tî çi ji me bê xwestin gerek em amade ne. Gerek kesek ji me îro nebe wela em ê em ê dûrî serokê xwe bikevin. Em ê dûrî vê şoreşê bikevin. Naa çima? Îro serokê me em nizanin em bar hemû dewleta dikin. Ev dewletê Gi îro giştik berê xwe ji me guhertine. Nizanin gi îro serokê me ev 24 sal di orta çar dîwara de yê, nahêlî ne mihamî derbas bin, ne malba derbas bin. Bera bihêlin hema şexsek derbas bin, em zanibin gi îro serokê me di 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 çi halî de yê. Em zanibin jiyan dike, jiyan nake. Ji bo çi? Îro nahêlin gi em derbasî cem serokê xwe bibin. Evaya giştik bi zanebûna wan. Gunahên mihamî jî derbas bi û malbat jî derbas dike. Ez di vir de gelekî jî heçêk li ser Rêbertî disekinin û heçêk destê xwe danîn li ser, ez di vir de ez gelkî wan şermezar dikim û em nalet dikin û em ban hemî dewleta dikin gerek di vir de ji mezinê Tirkî re, ji serokê Tirkî re bê bihêlin bera derbasî cem serokê xwe bibin. Bes em zanin bê serokê me çi halî de ye.